Merheba ji we re gelê guhdar û beşdarê min î hêja û delal. Carkê dî jî dibêjim ji we re bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, bi aşîtî, bi azatî, bi selametî bimênin. Şeva we xweş bî, baş bî, şeva we bi huzûr bî, şeva we bi selametî bî. Xewnê xweş ê we bin. Xewa xweş her wextî nesîbê we bî. Balgihê we nerm bî û wijdanê we rehet bî. Xewa we dirêj bî înşallah. Nesîbê we fereh bî. Guhdarên hêja îşev jî di bernama gotinê biyaniya de ez li ber we me. Çend heb gotinê biyaniya ez ê ji we re bêjim. Îşev ez ê hinek gotinê filistîniya ji we re bêjim. Gotinê pêşiyê filistîniya. Hûn zanin Filistîn ji kê gelekî weke gelê Kurd di jiyaneke dramatîk de ya, zor û zehmetiyê de ya. Û pirsgirêka wêna weke pirsgirêka Kurd li ser temamê dinyayê bûye bar. Di Rojhilata Navîn de ev her du pirsgirêk bûne birîneka kûr û bêderman. Belê. Destpêkê de ez ê sê çar gotinê Pêşiyê kurmanca ji we re bêjim, paşî ez ê dest bê filistîniya kim. Kurmancê me çi dibêjin? Dibêjin ya mêr ba, ya şêr ba, bes ne kerê nêr ba. Mêr ba, şêr ba, ne kerê nêr ba. Vêca mêr kîna, Şêr kîna, kirê nêr kîna ez ê ji we re bêjim. Bê mêr ewa go gotinek got wê gotinê tênî cih, ew mêr e. Şêr kiya, şêr ew e go nabêjî û dikî. Kerê nêr kiya, kerê nêr jî ew a tişta dibêjî û di ser xwe ve tavêjî. Dibêjî û nakî. Ê dibêjî û nakî kerê nêr a. Belê. Dîsa dibêjin a nebûyî gilî neka. Tiştekî ku nebûbî, bûyereke ku çênebûbî derheqê wê de xeber neda. A qasidan gotina. Kesên qasid li ser gahiyên bi wan re Nepeywiyêne û li ser wan fikran xwe nebêjin. Çi bi wan re ya wê dibêjin. Belê. A qereş ew a ku av werî êş. Kî ji ku tê jê re ne derda. Bes a şêwî bigerî. Belê. A rovî kewla. Rovî tim û tim li çi dihizirî li xapa, li hîla, losa. Belê, hizra hin kesan her li ser fen û nerindiyê dişuxulî, dibêjin bila nerindî hebe ji ku tê bera bê. Belê. Gotineke dî jî xweş a, a pêşiyê kurmanca çi dibêjin? Dibe a şikestî çêtir e ji a xwestî. Leylika şikestî, hinek dibê leylik, hinek dibên tepsik, hinek dibên firax a leylik yanî firax, tepsik ya şikestî çêtir e ji ya xwestî. Yanî ber malê merov bî. Bera kevn jî bî, bera şikestî jî bî, çêtir e ku mirov rûyê xwe li ber xelkê reş bikî, mirov bixwazî. Belê. A te dî jî ji bîr neke dibêjin. Bûyerek te dît, tu bûyî şahidê tiştekî, ji bîr neke, înkar jî neke. Dîsa çi gotine pêşiya? Ji birçîbûna eman nexwaza. Birçîbûn nizanin eman çi ya. Yanî merovê nikarî ji kesê birçî bext bixwaze. Rewşa kesên birçî dest nadî ku qenciyê li hin kesê din bê kirin. Kesên birçî ji bilî nêzîkî fikr û tiştê dîn nikarin bikin. A kesekî birçî ku ji bo nêzî êrîşê derkevî bikê guhê xwe nadî hewar û amanê. Yanî ya kin ji însanê Birçî re bext tune ye. Bext jê nexwazin hewara xwe negihênê. A. Piştre em çi dikin? Em guhdarên hêja me got em ê îşev hinek gotinê Filistîniya bibêjin. Gotinê pêşiyê Filistîniya bav û kalê wan ka çi dibêjin. Çi dibêjin? Yek jî ev a. Dibê Devera te mefta xwe lê winda kir, li wê derê li mefta xwe bigera, ne li ber ruhnikê. Te li ku winda kiriye li wir bigera. Ew de ruhnik bî tarî bî. Te li ku winda kiribî li wir li mefta xwe bigera. Gotineke gelkî balkêş a. Yanî derfetê te ji ku ji destê te çûna, li wir bisekine bihizira. Bi tiştekî dî ve meşgûl neba. Belê. Dîsa çi dibêjin Filistînî? Dibê ê bi Îsraîl re xwe binixumênî wê vê virî rabî. Ê fota Yehûdiya bi xwe dakî wê vê virî bimênî. Dîsa dibêjin Filistînî dibêjin. Dibe ku te destê xwe da yekî Yehûdî, te merheba dayê, te destê xwe ji destê wî derxist, tilhê xwe bicimêra. Tilhê xwe bicimêra. Yanî heye wextê te destê xwe dabiyê, tilêhke te jê kiribî, du tilê te, sê tilê te jî wa bicimêra. Ev jî gotineke gelekî balkêş e guhdarên hêja. Gotineke wayî din jî heye dibêjin, Şêrê şêrê welatê xwe şêrê welatê xwe xwedî derkevin. Heke hûn li şêrê welatê xwe şêrê gelê xwe xwedî dernekevin, hûn ê ji kûçikê dijmina re Bibin hestû, bibin êm. Wê wê çaxê kûçikê dijminê we wê wexwin. Ji bonî dijminê wa, dijminê wa, kûçikê wa we nexwin li qehreman û û şêrê xwe xwedî derkevin. We li wa xwedî, hûn li wa xwedî derkevin, wê heq ji wana derkevin. Hûn li wa xwedî dernekevin, wê jî ew jî hûn ê hemû bi avê derkevin. Gotineke dî jî heye ya Filistîniya çi dibêjin? Agir, agir. Êvara agira ema sibehê dibî xwelî. Agir agir dirazî ema sibeha xwelî şiyar dibî. Tê me ev kurmancî çi dibêjin? Dibe ştegalê êvara dikevin qulê dîwara. Yan ştegalê şeva dikevin bin merşa. Yanî wê zirtê xwe kin, firtê xwe kin, fotê xwe kin, sibeh nizan, wê rabi nizan çi gotine. Filistîn jî dibêjin, dibe agir Bi şev agir dirazî û sibeha xwelî dirabî. Belê. Dîsa Filistînî dibêjin, dibêjin ewana ku em ê we hemûçka veşêrin kine bin erdê, wa nizanîbû ku em em tovê jiyanê ne. Belê. Wa fehm nekir ku em tovê jiyanê ne. Wa got qey em ê hemû çika qelênin. Bes hesabê we ye şaş derket. Fehm nekir ku em tov in. Belê. Gotineke we dî jî xweş e ya Filistîniya. Çi dibêjin guhdarên hêja? Dibêjin werîsê derwîna kina. Werîsê derwîna kina. Gotin ke çiqa xweş e ne wilo? Werîsê derwîna kina. Belê. Mezinekî wa heye min nas dikir. Xwedê rehma xwe lê bikî Ehmed Yasîn ev digot. Digot eger em zalim bin zalim zulm ji me bî em ne em ne ji xwe ne. Em ne ê xwe ne. Eger em zalim bin em ne zaliman e, em ne ê xwe ne. Belê. Çi dîsa çi dibêjin? Ji bêmerhemetî û bêwijdaniyê re mexlûq ne weke însan e Xwedê Teala neafirandina. Ji bêwijdanî û merhemetiyê û xedartiyê re ti kes weke însanî tune ye. Dîsa çi dibêjin? Gotinê Filistîniyana pêşiyê wanana alimê gelek mezin ji wan re bûna. Gelek gelek. Hela ji Xezayê mesele weke yekî Îmamê Şafî ji Xezayê re bûya. Dibe dara mezin bika wê fêkî dîta. Şitla biçêna mezin bika wê fêkî dîta. Wê fê sebze dîta. Heywana xwedî bike mezin bika wê goşt dîta, wê şîr dîta, wê mast dîta. Ema însana mezin bika Wê derd dîte, wê bela dîte, wê qehr û kederê dîte. Belê. Dîsa ev gotinahayê gozê niha bêjim, ew jî Ehmed Yasîn e dibêjî, Zalim dijminê Xwedê ne. Rast e. Xwedê Teala gotiye, Zalim dijminê min in. Wela edwana ila ala zalimîn, dijminatiya min zalima pê de bi kesî re tune ye. Hinek hene dibêjin em musliman in, qaşo em musliman in. Ema bi zalima re na, hevaltiya zalima dikin, ji wan re li çepka dixin, rayê xwe didine wana, pesnê wa didin. Fedî jî nakin, diçine camiya li mêj dikin. Em îro bi xwe em gelê di Tirkiya de 90% em wilo ne. Ne. Faiz helal kirina em ji wan re li çepka dixin. Dizî helal kirina em ji wan re li çepka dixin. Goştê baraza serbest kirine helal kirine em ji wan re li çepka dixin. Nîkaha zilama mêra li mêra serbest kirine em ji wan re li çepka dixin. Ev fuhûşana dinyayê de ti kesî tu weda gawira jî nekiriya. Em ji wan re li çepka dixin. Her dever kirine fuhûşxane em li wan çepka dixin. Em alîkariyê bi wan re dikin. Em rayê xwe dine wana û fedî jî nakin em diçine camiya li mêş dikin. Kuro law jin bi dimê ra nabî. Jin bi dimê ra nabî. Tevalê taxûtê ye tevalê Xwedê ye. Belê ev jî gotina Ehmed Yasîn e. Xwedê rehma xwe lê bike înşallah. Guhdarên hêja. Bernama me îşev jî heta vê derê ez dibêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, bi aşîtî bimênin, hûn çi bixwazin Xwedê bidî wa zanê hûn her hebin. Xwedê emrê we dirêj kî. Her tişt li gorî we bî. Her tişt, her tişt li gorî we bî. Hûn destê xwe bavêjine çi? Xwedê bi dev we ve bênî. Xwedê we bi ser xî. Hûn di kar û xebatê xwe de serkeftî bin. Guhdarên hêja wela min dixwest ez peyamê we teva bixwînim, li teva meyze kim. Ema pir in li qusûrê nemeyzênin. Ez çavê we teva macî dikim. Hûn her hebin, hûn her hebin. Ez dilê we xweş bî, navê we germ bî. Devê we li ken bî, tûrkê we tişi zêr û pere bî înşellah. Hedê bi xatirê we çavê we teva maçî dikim. Bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî, bi azatî, bi selametî bimînin.